Li gor rêkeftinekê di navbera çekdarên rejîma Esed û çekdarên Ceyşul Îslam yên ser opozisyona Sûriyê li Xota Rojhelata Şama paytexta Sûriyê beşê dawî ji nexweşan ji Xota Rojhelat hatin derxistin û bo nexweşxaneyên paytexta Sûriyê hatin birin. Li gor çalakvanên Sûrî yên xwecihî ragihandin ku doh roja Pêncşemê 28 î meha duwazdehan sala 2017an 13 nexweş ji Xota Rojhelata Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Xaça Sor hatin rêzgarkirin. Ew jî li gorî rêkeftinekê di navbera hikûmeta Sûriyê û çekdarên opozisyona Sûriyê de bû. Tîma Xaça Sor roja Çarşema borî beşê duwem ji nexweşan rêzgar kiribû ku jimara nexweşên hatibûn rêzgarkirin 12 kes bûn. Ew jî bo nexweşxaneyên Şama paytexta Sûriyê hatibûn birin. Her wiha beşê yekem ji nexweşan roja Sêşemê ji Xota Rojhelat hatibûn derxistin. Tevî ku rêkeftin hate îmzekirin di navbera rejîma Esed û çekdarên Ceyşil Îslam, lê ew rêkeftin bû cihê nerazîbûna hin aliyan û rawêjkarê Netewên Yekgirtî bo karûbarên mirovatî yan Îcîland dilgiraniya xwe derbarê vê rêkeftinê anî ziman û got nabe zarok bi girtiyan bêne guhertin û ew yek tê wata ku zarok dibin qurbaniya şer û pevçûnan. Û beriya mehekê Netewên Yekgirtî band bo welatên cîhanî kiribû ji bo dîtina çareyekê ji bo derxistina nexweşan ji Xota Rojhelata Şamê û bi taybet 500 kes û ji wan 167 zarok in. Û Netewên Yekgirtî ew rewş rewşeke awarteya mirovî bi nav kiribû. Xota Rojhelata Şamê gelek gund û bajarok li xwe digire û 400,000 kes tê de dijîn û tevî ku di bin deverên kêmkirina şer de ye lê ji aliyê rejîma Esed ve dûrpêç kiriye.